شانۆگەرên Kurd li Qamişloyê roja şanoya cîhanî vejîn dikin. Li navenda Mihemedşêxo ya çand û hunerê şano hatin pêşkêşkirin û hezkeriyên şanoyê jî beşdar bûn. Derhênerê şanoyê Abdülcabir Hebîb dibêje got bi saya mehrecan û çalakiyên şanoyê ev bûye çend sal pêşketinek ketiye şanoya Kurdî de. يعني مهرجانات تشيبون ام مهرجانات حمي سركفتي بون وشانوا كردي انا كا خشكتي شوباندن و كيجاني صار كار دكيت خوازك انه استكي بقي استكي انا كا تشيتر بقلك يجي هن şanoger jî dibêjin şanoya Kurdî bi giranî pêş dikeve. Sedemên wê jî vedgerînên kêmbûna nivîskarên şanoyê û piraniya nivîskaran berê xwedane helbest çîrok û romanan. شانۆگر Emran Yusuf balê dikşîne ser giringiya hunera şanoyê. Em karin bêjin vê dawê îca çîrok û roman. Nivîserê şano gelekî hindikin ji ber ev nivîsandina divî warî di hinkî têgeştîn jêr divê hinekî zanebûn jêr divê rê û rêbazê wê hene belkî ev jî sebdemek bû deqê şanoyê Kurdî yanî negelekî bûn. Ji bo pêşketina hunera şanoyê li deverê derhênerê şanoyê Welîd Umer got yek ji kevintirîn şanogerin li herêma Cezîrê ye dibîne got pêwîst e çavdêriya şanoya cîhanî bêkirin û kursên şanoyê ji aliyê kesên pispor ve bêne li darxistin. لكن نحن يفترض فينا Divêt em rewşa şanoyê li cîhanê tevî bişopînê, da ku em bigihin asteka bilind di şanogeriyê da. Hêjaya gotinê ye got bi keda komeke Kurdî bi navê Koma Şano li bajarê Qamişlo di sala 2015 de di encama kampînekê de nameyeke şanoya cîhanî got hata wergirin zêdetirî ji 22 zimanên cîhanê de niha ji bo zimanê Kurdî jî hatiye wergirandin û li ser malper û toreyên civakî yên desteya şanoya cîhanî tê weşandin. Her wiha îsal jî desteya şanoya navdewletî bajarê Qamişlo derbasî nexşeya ahengên desteya şanoyê a cîhanî kir. Li gorî wêneya nexşeya belavbûyî bajarê Qamişlo yê tekane ye li ser asta welatên erebî û hin welatên herêmî roja şanoya cîhanî vejîn dike. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.